Belê Rêxistina Karûbarên Penaberan li Herêma Kurdistanê Rêveberê Regezname û Karûbarê Şaristaniya Parêzgeha Duhokê û Serokê Komîteya Rêxistina Rênimayiyê û Karûbarên Penaxwazan Emîd Rêber Ebdulezîz mêvanê min e. Silav bo te kekê Emîd Rêber. Destpêkê de dixwazim wê pirsê bikim. Biriya va rênimayan hikûmeta herêmê dê çawa jiyana penaberan li herêmê rêk bixê birêz Emîd? Ev demê we baş. Eger em bên û sehkeynê prosesa wergirtina penaberan penaxwazan li Herêma Kurdistanê dest pê kiriye li destpêka salê nota. Penaxwazan yê wergirtîn û bere bere ev prosese ya zêde bûy û piştî sala 2003 berfirehtir lê hatiye wergirtina penaxwazan. Bi taybet piştî rîdanê welatê Sûriya sala 2012 û 14 jimareka zor ya penaxwazan qesta Herêma Kurdistanê kiriye, ew jî ji ber berqerarbûna êmnahiyê li Herêma Kurdistanê. Û piştî dest bikarbûna kabîna neh ya hikûmeta Herêma Kurdistanê, cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî giringiyeka taybet daye mafê penaxwazan, ew jî çareserkirina bineretî ya mafê penaxwazan û karûbarê penaxwazan. Li destpêkê berî ev rînmaye bêne îmzakirin li dehî heft sala 2024ê bêguman min divêt amaje bidem ku dana mafê penaberatiyê ji desthilata hikûmeta federaliye ya Iraqê ji dîf maddê 110 yê destûrê Iraqê. Lewra peyva penaxwaz me jê girt ku ew jî merheleka întîqaliyek bîte penaber berî penaberê berî penaberatiyê ye. Bêguman ev rînmaye çû çarçovekê dî de bo rêkxistin û êkxistina mîkanîzma welgirtina penaxwazî li her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê. Di navbera dam û dezgayê peywendîdar de wekî asayîş û GCC û UNHCR û nîşînge. Bêguman rolê UNHCR rolekê rawêjkariye û harîkar bûyne bo derêxistina van rînmaya. Bêguman wextê mîkanîzm bîte êkgirtî bît li her çar parêzgehê Herêma Kurdistanê dê mafê wan bi şêwekê baştir û rêkxistîtir dête parastin. Her çende berî nûke jî mafê wayê parastî bû, belam nûke baştir dête rêkxistin û ev e jî êkî ji destkeftiyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne ku çû çarçovekê nîvdewletî de dîv binemayê nîvdewletî ne yê standardê cîhanî yê mafê penaberatiyê û mafê penaxwaziyê û yasa nîvdewletî. Zor binemayê nîvdewletî bi xwe vedgirît û ev çende wek destkeftekê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye di vî çarçoveyê de. Kekê Rêber niha ew penaberên ku ev biryar wan digire xelkê çi welatan in an biryarên giştî ne bo hemû penaberan û hemî welatan jî bêguman li xwe digire ê ku daxwaza penaberiyê li vir dikin û ew ên biriyên fermî an ku vîzeyê derbasî Herêma Kurdistanê bûne ev rênima ji bo wan çawa derbas dibe? Belê. Li dîf rînmayê jimare neh yê di rêkxistina karûbarê penaxwazan maddê êk amaje daye zaravê penaxwaz. Penaxwaz ew kes e wê metirsî ser jiyana wî hebî ti çil welatê xwe bî çi an welatê lê niştecê bi şêwekê berdewam û qesta Herêma Kurdistanê biket bo parastina jiyan û jîn û jiyara wî. Bêguman penaxwaz ew kesê biyanî ye me got. Ew kesê biyanî jî bi xwe vedgirît ew kesê regeznama Iraqî nebît. Her kesekê regeznama Iraqî nebît çêt meselen qesta Herêma Kurdistanê biket ev jî êkê ji binemayê nîvdewletiye bê ku em diyar bikeyn yê filan dewletê an filan netewey dê wergirîn yê dî nawelgirîn. Şêwekê giştî me amaje pê day dîv standardê nîvdewletî her kesekê regeznama Iraqî nebît ew kese qesta Herêma Kurdistanê biket wek penaxwaz dê teamil gel dayê te kirin. Bê diyarkirina netewe û dîn û ayîn û her binemayekê dî bît. Kekê Rêber ew kesê ku bi awayekî fermî tên. derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Bo wan çawa derbas dibe? Mesela bi vîze hatine, ji welatê xwe bi pasaportê hatine. Bo wan çawa derbas dibe ev rênema? Her kesekî bi fermî bêt bêguman pasportê hatî û vîze ji Wezareta Navxwe Herêma Kurdistanê welgirtî bi şêwekî fermî bi hebûna hêcetekê ka dê kar ket dê bi seredanê bêguman ew jî vîza seredan dê welgirî dil êkê ji derwazê nîvdewletiyê Herêma Kurdistanê 40 firokxane ne firokxana Hewlêr Silêmaniyê yan derwazê sinorî ne Birahîm Xelîl e Hac Umran e Paşmax e. Wextê sîh roja welgirît pêtivî eger wî niyaza wergirtina mafê penaxwazî hebît pêtivî ye di mawey wan sîh roja da xwe bi dam û dezgayê hikûmetê bidete niyasîn û xwe radestî wan biket ku yê hatî wek dawa dawa mafê penaxwaziyê diket ew dam û dezgayê hikûmetê jî dîf van rînmayê jimare neh dê prosesê yekem car teslîmî asayîşê ken û dê vekolîn gel dayê te kirin ku bigehne dîf van rînmaya ku felen ezbabit rast û diristê tên ku metirsiya ser jiyana wî hey şnîka dikevîte prosesê da ew proses dê asayîş piştî xilas bî dê dete dam û dezgayê peywendîdar da ya pêtivî bû bête kirin. Ew kesê pasmî mekanîzmayên cîbicîkirina rênimayan dê çawa bin? Taybet jî li hin birgeyan behs li geştên demkî jî ji bo derveyî herêmê dikarin werin kirin? Her dawakarek wextê têt berî bîte penaxwaz her kesekî biyanî qesta Herêma Kurdistanê bike çi bi şêwekê fermî bît çi neyê fermî bît. Amaja pêdayê vê tê yekem car xwe radestî dam û dezgayê hikûmetê biket ew dam û dezgayê hikûmetê eger meselen heres hidûd e pêşmerge ye yan polîs e yan asayîş e dê radestî cihê peywendîdar ken asayîşê asayîş dê vekolînê digel daket. Bêguman ev e dê proses dest pê ket heta mafê penaxwaziyê welgirît. Piştî welgirtina mafê penaxwaziyê bêguman ewî jimareka diya mafan ya hey. Eger hat û bêtîvî bû bû geşteka demekî yan ya kurt yan ya dirêj xayen. Piştî dawakirina wî û wergirtina prosesê Wezareta Navxwe eger meslehet dadî dê vîza derçûn de tê vîza çûn çêt seferê bike çi bo çareseriyê ye çi bo xwendinê ye çi meselen bo hec û umrê ye çî te dervey welatî û bi zivrî te ve û mafê tu yê penaxwazî parêzraw bin û bê kartîkirineke li mafê wî bête kirin. Kekê Rêber her wiha hikûmeta herêmê di dema va çend salên borî de gelek hesankarî bo penaberan kirin. Ji bo cîbicîkirina taybet ya erka hec û umreyê wekî ku te bi nav kirî, heta kar û xizmetguzariyan jî. Bi riya van rênimayan hesankariyên nû çêdibin? Bêguman dî van rînmaya amajeya daye vîza derçûn. Vîza derçûn piştî wergirtina razamendiyê ji Wezareta Navxwe û dîrasetkirina melefê wî penaxwazî ku mebesta dipêçîte ji derve çi meselen xwendin e yan çareserî ye. Bêguman ev e jî êk ji mafê penaxwaziye dîv binemayê nîvdewletî ku heqê seferê hebît biçîte derve bo çareseriyê yan bo xwendinê mafê xwendinê hebît û bi zivrî te ve ew jî dîv razamendiya Wezareta Navxwe. Ev asankariyê bo hatîne kirin û pêşwext jî ev asankariyê hec û umrê yê bo hatîne kirin ji layê Wezareta Awqafê ve û Wezareta Navxwe ve bêguman berî nûke jî jimareka hecacê biyanî yê penaxwaz li Herêma Kurdistanê firê kirîne bo edakirina ferîza hec û umrê û yê zivrîne ve û mafê wan parasî bûn. Bêguman ev rînmaya dîbite standardeke li her çar parêzgehê Herêma Kurdistanê hemî parêzgehê dişên ser va binama ser biçin û mafê penaxwazî bêne parastin û rêkxistin bi şêwekê zor baştir. Belê. Gelek spas Emîd Rêber Ebdulezîz ji Duhokê li gel me bû.